هەفدەمێ li darxistina şoreşa Tunis û Misrê di 27 Sibata sala 2011 de û ji ber ku hin zarokên parêzgeha Derayê ya başûrê Sûriyeyê li ser dîwaran gotin lê dijî serokê rejîmê Beşar el-Esed nivîsandibûn, 15 zarok ji aliyê hêzên ewlekariya rejîmê ve hatin girtin û işkencekirin. Berî wê yekê jî bang li ser torên civakî ji bo darxistina xwenîşandanên di 5 Sibatê her wiha di 29 Sibatê de ji bo piştgiriya şoreşa Misrê û Tunîsê hate bilindkirin. Lê ew hewl bi cî nebûn û xwenîşandan nehatin li darxistin. Hevdemî wan bangan hêzên ewlekariya rejîmê kontrol kirin û hişyariya xwe bêhtir kirin ta ku rêneyê dayîn ji bo darxistina xwenîşandanan. Di 15 Adara 2004 de yekemîn xwenîşandan binavkirî li jêr navê Roja Xezebê li bazara El-Hemîdiyê li Şama paytexta Sûrî hate darxistin. Gotê de bi dehan kes beşdar bûn. Ew xwenîşandan rastî êrişê ji aliyê xwenîşandaneke din ya piştgiriya Esed hat û ji hev hate belavkirin. Sibeha roja din ango 16 Adarê xwenîşandanek li pêş wezareta navxweyî ya rejîmê hate darxistin. Gotê de derdora 105 kesî beşdar bûn. Lê rastî êrişa ewlekariya rejîmê hat û 32 xwenîşandar jî hatin girtin. Di 18 Adarê de li bajarê Derayê û ji ber ku zarokê wan hîn serbest nehatibûn berdan, xwenîşandaneke berfireh hate darxistin. Gotê de 4 xwenîşander ji aliyê hêzên ewlekariya rejîmê ve hatin kuştin û ew bûn yekem kerwana qurbaniyên şoreşa Sûriyê û agirê şoreşê dest pê kir û ta roja 24 Adarê xwenîşandan li bajar û bajarokên Derayê berdewam hatin li darxistin û rastî êrişên rejîmê dihatin, birîndar û qurbanî bêhtir bûn. Di îna yekem de li piştî wan bûyeran, şoreşgeran navlêkirin îna El-Izzê û xwenîşandan li gelek navçeyên Sûrî hatin li darxistin û piştî wê yekê her în navek li xwenîşandanan dihat kirin. Mîna, Es-Sumûd, El-Keramê, Eş-Şuheda û gelek navên din û rojane bi dehan kes birîndar dibûn û jiyana xwe ji dest didan û xwenîşandan berfirehtir bûn û êrişên hêzên ewlekariya rejîmê jî gewrtir bûn. Tevî ku gelek caran serokê rejîmê Beşar el-Esed û berpirsên bilind yên rejîmê soza pêngavên çaksaziyê didan. Di 7 Nîsana heman salê de Esed biryara vegera regeznameyê ji bo Kurdên Sûriyê ku bêtirî 300,000 ji Kurdên Sûrî ji sala 62 de bê nasname bûn derxist. Di 8 Nîsanê û li jêr navê îna Es-Sumûd xwenîşandan li bajarê Rojavayê Kurdistanê jî dest pê kirin û xwenîşanderan sloganên regezname me ji mafê azadiyê dûr naxe bilind kirin û regezname mafê me ye ne diyarî ye. Di 20 Gulana heman salê de şoreşgeran navê wê înê kirin îna azadiyê. Gotê de li seranserî Sûrî 23 kes li ser destê hêzên rejîmê hatin kuştin. Li Rojavayê Kurdistanê wekû gelek navçeyên din yên Sûriyê hevrêz û rêxistinên ciwanan hatin avakirin. Her wiha partiyên siyasî yên Kurdî jî dubare xwe çalak kirin û xwenîşandan li bajarên Kurdî berfirehtir bûn li jêr sloganên gel dixwaze rejîm helwişe. Li Sûrî cudabûn ji hêz û dezgehên rejîmê dest pê kir û hêzeke nû girêdayî bi şoreşê ve li jêr navê Ertêşa Azad hate avakirin û li başûrê Kurdistanê jî hêza pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê got ji ciwanên Kurdî yên ji Ertêşa rejîmê cudabûn pêk hat. Di havîna sala 2012 de û bi hevkarî û alîkariya rejîmê çekdarên PYD gelek navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji destê rejîmê bêşer û pevçûn wergirtin û hin bi hin hêza xwe yên çekdar li Rojavayê Kurdistanê bêhtir kirin û yekemîn karê xwe dest bi êrîşkirinê li ser xwenîşandanên ciwan û hevrêzên Kurda kirin. Ji bo Yekrêziya Kurdan û destxistina mafê Kurdan li Sûriyê li jêr serpiriştiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî rêkeftinên hewlêrî 1 û hewlêrî 2 dihok di navbera Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û tevgera civaka demokratîk ya bi ser partiya PYD ve hatin li darxistin. Lê li gorî enekesê ku PYD pabendî bi wan rêkeftinan nekir û bi tena xwe dixwaze desthilatiyê bike. Rewşa şoreşa Sûrî beriv çekdariyê ve çû. Grup û komên çekdariyên cûr bi cûr derketin. Di nava wan de rêxistina Daişê ya terorî û Cebhetun Nusra û gelek rêxistinên din. Metirsî li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê bêhtir bû. Piraniya bajarê Kubanê gundewarê wê kete destê Daişê de û şer û pevçûn li gelek navçeyên Rojavayê Kurdistanê derdiketin.
دوان نیزین آلوز ده انجمنان اجتماعیا کرد بانگ لپیدید کر گو وگره ریکفتنین کردی و پیشمرگین روجاوای کردستان جی وگرن و روجاوای کردستان بپاریزن و لسر آستا سیاسی جی همو آلی ده ریوبرن روجاوای کردستان ده بجدار بن. بروواجی وی که پیاده بردوام را دگهینه گو او ری ناده تو هزیل روجاوای کردستان جبلی چکدار نوی ورن آوا کرن. بروواجی دا خویانیم پیاده بدهان گروپین چکدار به هفکاری لگل پیاده هاتن آوا کرن. مینا سوتورو و سنادید و گل کتیبه و گروپین دن لتنیشت هزو میلیشیات رژیم ین لقامشلو حسکی. پیاده کارو دستهلاتیا خویا چک لسر کردان تنه بهتر کر. جوانان جبو لشکریان چار دگره و آستانگیان لبرکار سیاسیت که بو صدم روجاوای کردستان جو کردان والا ببه و به هزاران کرد جنابچه این خواه کوچ بربون و زندان این پیاده جی تنه جبو سیاست مدار و چالکوان و روجنموان این کرد هاتن آوا کرن. 5 سال لسر شورش سوری درباس بو. شورش درباسی سالا خویا ششام بو. بشار الاسد هین لسر پوستا خویا سروکاتیا سوریایه. بسادان گروپین چکدار لسوری هاتن آوا کرن. لروجاوای کردستان جی وکو نافچه دنین سوری گل بویا قربانی و نجی آزادی دیت و نجی بشار چو و هین جی بین پیکرن و شورش جی بردوامه و چار سری لسر ماس گفتگویان یین آلی ناو دولتی تیگنگ شکرن.